بله روشاگو جهت جی در باز به تماشاوانین هیجان جست دیامی دیاربکر علادین ریشن سکرتری جهت یه نفچه ریزان میوانی منن سلاف بوده که علادین که علادین دوی پروسیا کنگره ده امدکارن بیشن کو جهت ناو آلوزیه که پروبلما ده در باز ده یانجی ji kongreya xwe bawayekî yekgirtî û zelaltir dê derbikeve dîtina te bigirin li ser. Kongra CHP namzet bi irada xwe ye özgür e. Belkî hinkî kemasî hebe belkî ama herkes özgür. Yani herkes irada xwe Belê. Başa kek aladîn yani CHP piştî vê kongreya xwe dibe partiyekî moderntir, sosyal demokratiktir, mafê mirova zêdetir bi parêzê tu çawa dibîne? yani di bölga Herema ve bölga Diyarbakır'da daha doğrusu Güneydoğu'da irada örgütü em hemû em bibînin ji bo mesela Kurdakî ki gav ki bavê ji em ê alîkariya wî bibin. Başa hunkî dibînin kek aladîn yani tabii Kurd mühimin di CHP'de tu zanî hejmara Kurdan jî tesîravî heye di CHP'de hunkî dibînin ku nêzik zêdetir nêzik ji bo mesela Kurdan. Yani nezik meşanu örgüt aynı örgütte fark nake yani em nikare alîkariye yekî bike ji me re namzetê CHP giş aynê ne serokê CHP yani ez awa bibêjim CHP ne partiya lîdera ye CHP kurumsal e yani ki be ki ji me re ji Kurdar re gav ki bavê ji em ê li dû wî bimeşin. Başa kek aladîn ez jî vê bipirsim yani tu dizanî CHP di nav Kurdan de dengê xwe gelek winda kirine. Ne wisa? Yani dengê CHP di nav Kurdan de zêde nîne niha. Ji bo ku zêdetir, nêzîktirî Kurdan bibe CHP divê çi bike? Divê kongrê de mesela. Di mesela Kurd de divê CHP çi bike? Divê herema vê bölge de CHP hakikaten siyaset ki zor dike. Çünkü divê bölge de CHP ji bo CHP em bişuğule em gelkî zorluğê dibînin. Zorluğê ki pir em dikişînin. Yani CHP ji bo em wê zorluğê nekişînin CHP ji me re ji bo Kurda gerek gav ki bavê jin ki em jî li vê herema Kurdistanê em li dû wan biçin. Belê keke aladîn tu dizanî niha mesela Kurd hin tişta daxwast kin yani tiştên gelek mirovî, gelek insanî daxwast kin. Mesela mafê zimanê xwe daxwast kin. Mesela mafê kimlika xwe daxwast kin. Weke kimlik bêjin em Kurdin yani. Li gora bahveriyat CHP amadeyê divê meselê de gav bavê jî mesela divê kongrê de? CHP yani di çar pêncê Qasımê de yani Mijdarê de
seçima serokê CHP wê çêbibe. Li dû wî tuzuk qurultayî heye. Tuzuk em bawer e tuzuka nû wê polîtîqekî nû çêbibe. Wê ji Kurdar re tişkî xweş wê çêbibe înşallah em dibin. تدید که کالا دین جهت د نها همو کاندید شی دبیجن دبیم دیشمی تخوازن ام گوهرتنی تخوازن یعنی گوهرتنه کی زیاده تر دموکراتیک به جهت در راستیه ده پارتیه که سوسیال دموکرات به پارتیه که خونیزی کی مثلا دخوازن کردان جی بکه تباورد که کو اف دیشم اف گوهرتن ده جهت ده پشتی وی کنگره دی چی ببه Yani meşanu da örgüt heye divê sürecê de ji me re hemû yekin. بله Ha Kılıçdaroğlu ha Özgür Özel ji me re her du aynê ne ferq nake. بله سپاسیاتت کم که که علادین ریشن جدیار بکری لگل Gav ke bavê ji em ê li dû wî herin. تیگه هشتم سپاس بوده که که علادین